Silav. Ez danî me. Li Sanîtona Kalîforniyayê li navenda herêmî wekî koordînatorê xizmetê kar dikim. Îro ez dixwazim bi we re xala nehemîn ya rêbaza HCBS'yê nîqaş bikim. Mafê serdanê. Ev şert diyar dike ku hûn kengî bixwazin hûn dikarin serdanên mirovan qebûl bikin. Hûn kengî bixwazin. Em berê xwe bidin Sanyoxê û em bibînin pêşkêşiyekî PowerPointê findekî bir plan û Barry White çawa ji bo Lorenzo şevek li darxistine ku Lorenzo tu carî ji bîr nake. Hey Renzo, tu bêhten xuya dikî? Ev dîtina te heye? Na, mesele Naomiye û îro salvegera me pêncemîn e. û te ji bîr kir. Belê, ew ê min bikuje. Xeman nexwe. Ji bo vê pêşkêşiyeke min a PowerPointê heye. Ji bo salvegereke ku keliya dawî hatiye bîra min PowerPointeke heye? Dosto, ji bo her tiştî PowerPointêke min heye. Haydi, em bikin. Belê. Guhdarî bike. Heke tu naxwazî ew bixeyde, me adêde bikarbîne. Xeydîn. Belê, dê de du de hene. Me têwateya muzîkê, a têwateya atmosferê, deya din jî şîve. Deya din ji bo çi ye? Felaket de? Na, şêranî. Renzo, müzik li te. Atmosferê ez ê amade bikim. Dexter, şîv jî li te. باشه من قبوله Şîraniye ez ê çêkim. Herkes hez ji berfeşîrê dike. Pir baş e. Em heta 20 deqeyan li odeya Lorenzo hev bibînin. Li vê derê gelekî fînd hene. Em hemûyan vexwin gelo? Carna, ji bo evînê divê em qaydeyan rakin. Atmosfer. Atmosfer pir baş e. Wey gelo. Ev der pir germ bû. Min berfeşîranî. Min berfeşîranî bû. ji bo du kesan şor bem min nedzanî tu ji kêjanê hez dikî ji ber wê min têgil hevanî Wow! Ev yê qet ne baş bû. Li vê derê çi qewmî? Kesek birîndar heye? Nexêr, lê dema Naomi hate vê derê dibê pêdeviya me bi ambûlansê hebe. Ev xelitiya min e. Me hewilda ku Lorenzo civaneke nawazê saz bike. hinek xeletiyatin kirin Baş e. Naomi kengî tê gelo? Dikarim jê re bêjim ku paşî were. Lê dereng çê bibe. Naçê nabe. Kengî hûn bixwazin dikarin serdana qebûl bikin. Ev dermala we ye. û em dest pê bikin dê baş be. Lucas ti şalterê kontrol bike. Yên mayî van dera paqij bikin. Findên ku tên vexistin, çênabin lê em distûra findên bi pîla didin. Vaye tu dikarî plaka taybetiyên lantirman ji bo îro deynd bigirî tenê planeke min heye ew jî ya Barry White e çi jiyana min de ji tiştê wisa hene Dema salvegerê ye. Dema pîrozkirinê ye. Pir baş e. Spas dikim. Ez dibêm hûn amade ne. Nabe, min şîv ji bîr kir. Ez ê wê çareser bikim. Hey, Naomi, kengî te li vere? Bi têra xwe biqasî dibînim ku hûn giş bawayekî bihêvî hewl didin şeva xwe xweştir bikin. Xwezî min ji bo we suçî coyê serxistan. İşte hes dikim. Ez dizanim. Baş e. Bila herkes derkeve. Werin em wa bi tenê bihêlin. teqez qeydeya heftana HCBS mafê mehremiyetê wa Were delala min? Rûnê. Neşer be zêrûnîm. Bi saya fikirîna biles û planeke PowerPointê, Lorenzo civana di xeyalên xwe de pêkanî. Hûn kengî bixwazin, hûn dikarin serdanên mirovan qebûl bikin. Ev der mala we ye. Ji bîr nekin, tîma we ya plankirinê di her karî de hewl dide ji bo kesan bixebite û kesê di navendê de tu yî